بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینەرت هێژا سڵاڤت خودێ الهوە بن. ئەو مرۆڤێ نەفسە خۆ ئەب درستی پەروەردە بکەت و فێری قەنجیە بکەتن و دلێ خۆ پاقژ و بژیم بکەتن گەلەک قەنجی ئت دنیای و ئاخرەتێ دا دێ گەهنەوی. الڤێرێ پەیڤا خۆی ئەڤرۆکەدا ئەگەر خودە حەز کەتن ئەم دێ بەحسێ چار پێنج شوان ئەنجاما کەین یێت کو بدەست مرۆڤی دکەڤن ئەگەر هاتۆ مرۆڤی دلێ خۆ پاقژ کرد و خو لسەر قەنجیێ و باشیێ پەروەردە کرد. ئەنجامێ یەکێ کو بدەست مرۆڤی ڤەتێتن خێرا دنیایێ و ئاخرەتێیە. و دەمێ مرۆڤ دبێژت خێرا دنیایێ گەلەک کەس هزر دکەن مەخسەدا مرۆڤی پێ ماڵ و مەنسب و ژن و عەیال و خۆشیێت مادیە و ئەب خۆ وسا نینە. ڕاستە ئەڤێت ژێ گۆتی هندەک ژ بەرچاڤترین خێر و خۆشیێت دنیایێنە. بەلێ ئەگەر خۆ مرۆڤی ئەڤ هەمیە هەبن ژی ئەو چ تامێ ژێ نابینت ئەگەر وی دلەکێ بەرفرەه نەبت. ئەگەر دنیا هەمی یا مرۆڤی بت بەس دلەکێ تەنگ و تاری مرۆڤی هەبت چ خۆشی ئت وێ دنیایێ هەمیێ دا نابت. و هەر ئێک ژ مە ئەگەر بەرێ خو بدەتە مرۆڤا دەبینتن ئەو هەمی کاری ئدکەن و خوت وەستینن بۆ هندێ دا خەمێش خو دیر بێخن. ڤێجا چ ئەو کارێ ئەوت کەنە ب دورستی ئەو بت یێ خەمێت وان ئەت ڕەڤینت یان نە. و مرۆڤێت عاقلدار پشتی لێگەڕیانەکا دیر و درێژ گەهشتینە وێ باوەرێ کو خۆشیا دلی و ڕەحەتیا نەفسێ ئەب دەست مرۆڤی ناکەڤت حەتا مرۆڤ نەفسا خو وسا پەروەردە نەکەت کو بەرێ وێ ل ئاخرەتێ بتنێ بمینت و هیڤیێت خو ژ دنیایێ ببڕت. ئەبو حازمێ تابعی ئەت بێژتن دو تشت هەنە ئەگەر تو کاری پێ بکەی خێرا دنیایێ و ئاخرەتێ دێ گەهتە تە. هندەک هەڤاڵت وی گۆتێ ئەو هەر دو تشت چنە؟ ئەبو حازمی گۆت کو تو وی تشتی بکەی یێ تو حەجێ نەکەی ئەگەر خودێ حەجێ بکەت و تو وی تشتی نەکەی یێ تو حەجێ دکەی ئەگەر خودێ حەجێ نەکەت. و گەر مرۆڤی بڤێتن ڤێ گۆتنە ئەبو حازمی ئەزمانێ مە یێ نکە بێژت دێ بێژتن ئەگەر تو ڤیان و نەڤیانا خو ئەب ڤیان و نەڤیانا خودێ ڤە گرێ دەی و هەوای نەفسا خو ئەل دی فەرمانا خودێ ببەی خێرا دنیایێ و ئاخرەتێ دێ گەهتە تە. مەعنا ئەنجامێ ئێکێ کو بدەس مرۆڤی ڤەت ئێتن خێرا دنیایێ و ئاخرەتێیە ئەڤ خێرا مە بەحس ژێ کری. ئەنجامێ دوێ ڤیانا خودێ و پشتەڤانیا وی و ئەڤە ژی پشکەکە ئەش وێ خۆشیا دنیایێ یا خودان باوەر هەست پێ دکەن ئەگەر تە باوەریەکا باوەری هەبتن کو خودێ حەشتە دکەتن و یێ دگەلتە تو دێ پ وێ خۆشیێ حەسیەی یا کەس پێ نەحەسیەت. زانای ناڤدار شیخ الاسلام ابن تیمیە، خودێ ژێ ڕازی بت، ئە د گۆتنەکا خۆ دا دبێژت، ئەگەر مەلکا زانیبا ئەم یێت خۆشیەکا چەند دا، ئەو دا مەزنێ دنیایێ دا پ شیرا شەڕی دگەل مە کەن کو وێ خۆشیێ ژ مە بستینن. و مەخسەدا وی پ وێ خۆشیێ، خۆشییا باوەریا پ خودێیە، ئەوە مرۆڤی وە تێدگەهینتن کو خودێ حەش مرۆڤی دکەت و هەردەم یێ دگەل مرۆڤی. ئیمامێ بوخاری ژ پێغەمبەری سڵاف لێ بن ڤەد گوهێزتت بێژتن خودێ دبێژت هەر کەسێ نەیارەتیا وەلیەکێ من بکەت من شەڕت گەل وی و عەبدێ من ئەب تشتەکی خو نێزیکی من نەکریە خوشتڤیتر بت ل نک من ژ وی تشتێ من ل سەر وی فەرز کری و عەبدێ من هەر دمینتن بکرنە سوننەتا خو نێزیکی من کەت حەتا ئەز حەجێ دکەم. ڤجا ئەگەر من حەجێ کر ئەز دێ بمە ئەو گوهێ وی یێ وی پێ گوه لێت بت و ئەو چاڤێ وی یێ ئەو پێ ئدبینت و ئەو دەستێ وی یێ ئەو پێ ئدگرت و ئەو پیێ وی یێ ئەو پێ ئپڕێڤە دچت. مەعنا ئەو دێ بتە مروڤەکێ خودایی ئەد هەمی کار و کریارێت خودا. و ئەف حەدیسا پیرۆز هندێ دگەهینتن کو خودێ هنگی دێ حەش مروڤی کەت ئەگەر مروڤ ئەو بت یێ فەرزێت وی بجه بینت و هەر جارەکا مروڤی ئەد سەر ڤان فەرزا را گەلەک سوننەت ژی کرن ڤیانا خودێ بۆ مروڤی هێشتا زێدەتر لێت ئێت و دگەهتە دەرەجەکا وسا خودێ هند تەوفیقێت دەتە مروڤی کو هەمی کار و کریارێت ئەو ئەپ ئەندامێت لەشێ خو ئدکەتن ئەو کار بن یێت خودێ حەژێت کەت. و مەسەلە ئەگەر گەهشتە وێ دەرەجێ کو پشتەڤانیا خودێ بۆ مرۆڤی هند لێ بێتن ئەو بۆ کینایەت بێژت. Ez dê bime ew guhê wî yê wî pê guh lê dibit û ew çavê wî yê ew pê dibînit û ew destê wî yê ew pê digirit û ew piyê wî yê ew pê bi rê ve diçitin, hingî ew mirov dê mirovekê rebbanî bit. Encamê siyê mizgînîdana bi beheştê li ber mirinê. Mirovê mirovê nefsa paqij, nefseka paqij û dilekê safî hebitin, yê ku ferzê di Xwedayê xwe bi cih îna bin, evî mirovê he û kirina sineta kirina sineta xwe pitir nêzîkî Xwedê kir bitin û li ser rasterêya Xwedê xwe ragirt bitin, demê evê het kefte ber mirinê, mizgînî bi razîbûna Xwedê û beheştê bo di ê te dan. Îmamê Buxarî ji Ubadeyê kurê Samitî vediguhêzit e dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Men ehebba liqaa Allahî ehebba Allahu liqaahu we men kerihe liqaa Allahî kerihe Allahu liqaahu. Yanî hecî hej dîdara Xwedê biket, Xwedê jî dê hej dîdara wî ket û hecî hej dîdara Xwedê neket, Xwedê jî hej dîdara wî naket. Aîşayê got, Panê kes ji me heş mirinê naket. Yanî Ayşe wisa têgehişt ku lîqaa Xwedê mexsed pê mirine, lew gotî pa kes ji me heş vê çendê naketin ku mirine. Pêxemberî silav lê bin gotê Leyse zak welakinne el-mu'mine îza hazarehu el-mewtu bushira biridwanillâhi ve kerametihi feleyse şey'un ehabbe ileyhi mimma emâmehu feehabbe liqâallah ve ehabballahu liqâehu. Ve innel kafire iza hazara bushira bi'azabillahi ve uqubetihi feleyse şey'un ekrahe ileyhi mimma emamahu kerihe liqa'allah ve kerihallahu liqa'ehu. Yani mexseda min pêxember silav lê bin bêşte Ayşeyê mexseda min pê ne ew e yanî ne mirine. Belê demê Xudan bawer dikevte ber mirinê mizgînî bi razîbûna Xwedê û qedirgirtinê bo di ête dan, vêca li ber wî tiştekê ji wê xweştivîtir nîne yê li berahiya wî, lew ew dê heşdîdara Xwedê ket û Xwedê dê heşdîdara wî ketin. Û kafir eger kevte ber mirinê, mizgînî bi ezaba Xwedê û uqûba wî dê bo ête dan, vêca li ber wî tiştek yê nexweştir nabitin, eş wî yê li berahiya wî, lew ew heşdîdara Xwedê naket û Xwedê heş dîdara wî naket. Mana eger hat û mirovî nefsa xwe perwerde kir û xwe li ser qenciyê fêr kir, li ber mirinê milyaketê di Xwedê mizgîniyê ep beheştê û razîbûna Xwedê ti dene mirovî. Encamê çarê viyana xelkî û qebûla ti erdî de. Mirov tebîetê xwe hez diketin xelk hejê bikin û ew li ber wan yê şirîn û xweştivî bit. Lew dibînî gelek kes hene xwe li ber xelkî şirîn dikin, çi bi rêka mucamelê bit, çi bi rêka kirîna dilê wan bit yan heta bi rêka gefkirinê û tirsandinê bit. Û Pêxember silav lê bin di hedîseka xwe de ya Muslim jî vediguhêzit û wê rêkê bo me aşkera diket ya mirov pê li ber xelkî şirîn dibit. Pêxember silav lê bin dibêjitin, Înnallaha îza ehebbe ebden dea Cibrîl feqal, Înnî uhibbu fulanan feehibbehu. Qale feyuhibbuhu Cibrîl, thumme yunadî fîs-sema feyequl, Înnallaha yuhibbu fulanan feehibbuhu. Feyuhibbuhu ehlus-sema. Qale thumme yuda'u lehu'l-qebûlu fîl-erd. وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا فأبغضه قال فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه قال فيبغضونه ثم توضع له البغضاء في الأرض Yanî eger Xwedê ebdek viya dê bêşte Cibrîlî ez hej filanî dikem tu jî hejê bike. Got vêca Cibrîl jî dê hejê ket, paşî Cibrîl li esmanî dê gazî ketin Xwedê hej filanî diket hîn jî hejê biken. Vêca xelkê esmanî jî dê hejê ken, got paşî qebûl bo wî di erdî de dê ête danan, yanî alem dê hejê ketin, îhtîmal e bêyî sebebî jî bizanin. Û eger Xwedê ebdek neviya dê bêşte Cibrîlî ez hej filanî nakem tu jî hejê neke. Got vêca Cibrîl jî hejê naket, Paşî ew li esmanî dê gazî ketin, Xwedê hej filanî naket, hîn jî hejê neken, vêca xelkê esmanî ew jî hejê naken, got paşî neviyan bo wî di erdî de dê ête danan, yanî alem hejê naken. Ji vê tête zanîn eger te bivêtin viyana te bikevte dilê xelkî êka hind bike ku Xwedê hej te biket. Dilê xwe bo Xwedê paqij bike. Nefsa xwe li ser emrê Xwedê perwerde bike. Xwedê viyana te dê havête dilêt xelkî. Zanayê tabiî Muhemmedê kurê Wasi'î dibêjitin, Eger ebd eb dilê xwe ve bi nik Xwedê ve çû, Xwedê dilêt ebda dê bi nik wî ve bet. Encamê pêncê û dîmahiyê rizgarbûna ji ezabê ye li axretê û ev mezintirîn encam e mirovê nefis paqij bi dest xwe diêxitin. Li axretê her ji pêgava êkê ku qebr e û heta ji hisêbê xilas dibit û berib beheştê vediçitin Xwedê wî li ser gotina rast mukum diket. Tiştê dibite egera hindê ku ew ji ezabê rizgar bibit û epe beheştê bête xelatkirin. Xwedayê mezin e di Quranê de emir diket, Yuthabbitullahu allazîne âmenû bilqewli thabiti fil hayati dunya ve fil âxireh ve yudillullahu zâlimîne ve yef'alullahu mâ yeşâ. Yanî Xwedê Xwedan bawer e bi peyva heq û mukum ku peyva şehadê ye, La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, Xwedê wan di jîna dinyayê de û li wî demê mirin ê bi ser wan de têt û di qebrî jî de gava her du milyaketên pisyarê jê diken, Xwedê ewan li ser vê peyva he mukum diketin, evî mirovê he û Xwedê zordara di dinyayê û axretê de ji rastiyê berze diketin û tiştê Xwedê bivêtin Ji tewfîqa Xudan bawera û di ser de birina kafira de ew diketin. Li vêrê peyva me bi dîmahî têtin, el dor encamêt ku perwerdekirina nefsê bi dest Xudanî ve diînin heta peyveka diyê me digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xudan.